Merhaba Gali dostu havala. Evdeme ki vaşanxana avesayı dest bir çalak yak baş giriyi. Nüviskari var. Video açedikin. Beradikin. Şu şiber şovba koronayı herkes marakı dahi. Kanabı bir vihavi her yak tişteki çiyeki jiber hamakı. Çen rupala duxinin u bela dikin. Çalak yak başı jimji xwestim xwestim ajî tiştekî vîdeo çêkim lê ji ber ez van tiştana nizanim bi rastî ez ji heq tiştê wiha dernakevim. Ez çen zû de ye ez dil bûm yani gemit go erê gemit go na. Lekin Abdullah Çencara ısrar kır götü jitişteki çeki. Davya davya min iro bir yarda mı go kaze bir cel binim hara. Aş hak der kefim ya der na kefim. Ez iro tişteki çekim. Hevi dikmez bir ser kefim. Ez fikrim ez çibikim yani çi bukuyunum. Mı got ez jikte bakhu hebutune bu ji antolojiya çîrokên zaroka berê çîrokekê bixwînim û dûre jî çend şeerên xwe ez neşaerim na meriv kar ji wan re bê şeer ya na ew ya xwendevan ew biryara xwe bidin lê yekcana ez hin tişta dinivîsim yekcana çawa dil ra dibe pêdarê meriv şixulan tişta ew dikim çend tişt nivîsan tiştên kinin ez ê tusê heva ji wan jî bixwînim û bi vî avê çîroka ez bixwînim navê wê qertel û kûsî hebû tunebû qertelek hebû rojekê qertel pir birçî bû ji bo ku ji xwe ra nêçîrekê bike pir geriya lê tiştek bi dest nexist nê her gudi çû birçîbûnê zor lê dikir û nikanîbû tu nêçîrê jî bikira hêdî hêdî nêzî mirinê dibû bi awayekî ji pertav de ketî çû xwedê ber siya gomeyekî û lûsiya di vê naberê ye kûsiyek ji wir dibe herî melûlî ûstixwariya qertel bala kûsî kişan kûsî li qerte sekinî û jê re got birakê qertel xêr e ji bo çi tu wiha bi ûstixwarî li ber vî gevirî sekinîyî qertel bi melûlî lê vegerand û got birakê kûsî qet halê min nepirse ji serê rojan ve ye qet tiştek bi devê min nebûye min tiştek nexwarî ez dikim ji birçîna bimirim kûsî got ez kanim tiştekî nîşanî te bidim û te ji mirinê xelas bikim dê ez ditirsim tu bi min re bêbextiyê bikî qertel got ebeden ez soz didim ez bi te re bêbextiyê nakim ka zû bibêje ew tişt çi ye zû min ji mirinê xelas bike ez hew debar dikim ez birçî me zû min xelas bike kûsî got xwarinek heye li van deran tim peyda dibe tu ji min re son bixwe tu yê bi min re bêbextiyê nekî ez ê niha wan nîşanî te bidim qertel tavilê jê re son xwar got zû bibêje ah dibe ez bi te re bêbextiyê nakim piştî sond û lavayên qertel kûsî jê re got di nav van erdan de heta tu bixwazî kûsî pir hema wan têke nav penceyên xwe û bi hewa kev
baş bilind bibin. U dure wan berd ser kevra. Dama ewl kevra kevin, qalke wani hişk, e bişke u goşte wani der kevi derve. Hündüre qalke wan tişe goşte. Goşte wan jî gelke xweş u leziz. Ama hatta işte de bıxu. Diyor şimdi ne halas bibi. Çağa kusi ve ha got, gel kefa kırtel hat. Hama dici de peru baske hu veşan, ujere got. Bırake kusi, düdübini ejhez de ketimi. Ez nikanım herim, bigerim. Bu xwedê ji te çêtir tu neyî. Hema ez ê ji te dest pê bikim. Qertel wiha got û kusî xisna penciyên xwe û bi hewa ket. Dema kusiyên dorê ev rewş dîtin, yek nekirin du dü dest bi bazdanê kirin û xwe veşartin. Dibêjin hîn û hîn jî Dema kusî qertel li hewa dibînin, ev serpêhatî, ev bêbextî hevalê wan tê bîra wan baz didin û xwe vedişêr. Niha jî ez ê çend şiirên go ez ê ji we re bixwînim. Wisê hemin Peyvî dikim bi dilê we bi. Navê yekê min bîriya te kirî. Ev berî ku ez herim wêran şarê, ez 30 salî mahkûm û firarê Romê bûm. Piştî 30 sal cezayê mühurî zeman bû. و 2010 ده از وگریم بری از هر مویران شعره من نویسم 30 سالی از جو باجار خو جو والات خو جو حسکریان خو جو دوست و حوال خو دور بو روحوی من تم وقت چنده یکی ده دست ریوی یکی ده بو. سه سال بره من اول استاسیون از استوکهلم هیشت و به حسرت که مزن خو آوید هم بیزاد ده. من قبول بکن. دل منی هستخوار شا بکن. من پر بیریت کریم. بهله از سر خود بدم سر کوریت ای سنجری. بهله از لکوچه و کلان این زاروکتی آخه تیر بگرم. بهله دوان کوچه این نه ده از ریا خو وند آبکم. بهله از راستی اوینا خویا پیشی ور. بهله از دیسا خورتان دوخ بجوین. بهله از دیسا جدارین تا دعو کن بخون. بهیلا از هرم انتینه آوه بخون. بهیلا از هرم انتینه آوه بخون. همه زخوش مرا وکه. چاوه خواب مرا قشکه. از نخریب. از زاروک و مالکویته دومه. لی خریب و میوانیته ایرومه. من قبول بکن والله از بیت دبار ناکم من قبول بکن بیت از خو ناکم لی ظالمه والله افدل تجاری آشنابه دوزانی بر راموسانه که دودیان تیر نابه. همه جاره جکرمه خواه لی وره رحمه
feqîro gune ye, istixware, dikim nakim, dabar lê nabe. Hemû neyar, hêzên xwe kirinî yek, êrişî me dikin wek keftarên pişt belek. Hemû bêxîret, ji neyara bûnî berdevk. Qala xwe kirinî yek, armanca wan mişterek. Ji bo ku Kurd nebin xwedî dewlet. Dewlet. Dewlet çi ye? Dewlet di devê te de ziman, di berîkê te de cüzdan e. Ji bo zarokê te dibistan, ji bo milletê te şaristan e. Eger tu nexwazî li vê dinyayê, eger tu naxwazî li vê dinyayê bê ziman, bê cüzdan, bê dibistan, bê şaristan bimînî, dibe tu jî wek Kurd bibî xwedî dewleteke bi navê Kurdistan. Navê welatê min Kurdistan e. Hemû diz tirsonek in. Hemû tirsonek zalim in. Hemû zalim bêbext in. Ji ber ku hûn tirsonek zalim û diz in, hûn ji navê Kurdistanê dibizin. Her insanek xwedî navekî ye, her millete xwedî welatekî ye. Navê min Kurd, navê welatê min Kurdistan e. Hûn bitirsin jî, hûn bibizin jî. Hûn mecbûrin ji welatê Kurdan re bibêjin Kurdistan. Welatê min şîrîn e. Welatê min heye ji hemû welatan xweşiktir. Şervanên wî hene ji hemû şervanan mêrxastir. Xewneke min heye ji hemû xewnan mezintir. Ez ê wê xewnê bi rast bigerînim zû ya jî derêktir. Belê, gelî dost û hevalan, tiştê ez bixwînim ev im, min nexwest ez zêde dirêj bikim. Meqsed bira xuya min jî di vê evê de hebe û li ser israra keke Evdila min jî ev tiştiye kir. Evî dikim dilê we bijî û bi xatirê we bimînin xêr û xweşiyê de.